Niha ji bo hevdîtina ku li Şamê di navbera rayedarên Qesedê û hikûmeta Şamê de çêbûn, mêvanekî me heye Doktor Lokman Abdullah berpirsê peywendiyên Navenda Rojavaya Lêkolînên Stratejîk. Hûn bi xêr hatin. Silav ser çavan. Niha şandeyeke eskerî ji Bakur Rojhilatê Sûrî derbasî Şamê bû li wê derê hevdîtin pêk anî. Divê mirov ji şandeya eskerî ya ku ji Bakur Rojhilatê Sûrî çû Şamê têkildarî naveroka hevdîtinê çi bibêje? Bi rastî yanî li gor ev peymana dihê Adarê ku 2025 de navbera General Mezlûm Ebdê û Birêz Ehmed Şera de çêbûn, Heşt xalê wên hebûn yan xalek ji wan nake xala entegrasyona leşkeriya. Taban heşt xalê dî hene ew xalê dî ew heft xalê dî jî girêdayî ne hem civaka Kurdî ne hem jî girêdayî ne jiyana sivîliya medeniya hem jî girêdayî ne mesela xêratê Sûriye neftê petrolê ya girêdayî gelek yanî şaxên din e xêrî ê leşkerî. Ya ema em bêjin eger ku levhatinek levhatinek ser entegrasyonê Di milê leşgerî de çê bû ew dibê weke nenavendîke leşgerî dibe ku gereke sê firqeyê çê bin ew firqê henêkê ku rêvebiriya wanakê ji bakur rojhilatê Sûrî bê rasta wê girêdayî artêşa ya navendî bin ya Şamê lê ema wê serbixwe bin wê rêvebiriya wana ji cem wa bê ev jî ez dibêjim gava yekemîn e di sîstema navendî di hem Bakur Rojhilatê Sûrî de û hem Sûriyayê tevahî wê bê gava destpêkê dema ku ev tiştê hanêkê bê qebûlkirin hikûmeta Şamê ya demkî vê tiştê qebûl bike û li gor şert û merca werê meşandin li gor xwesteka werê meşandin ev ez dibêjim dibê destpêka nenavendiya ku di pêşerojê de werê ji hemû milan milê leşgeriye milê aboriye milê Sivîle wekî dî ê medenî ê ê îdarî hemû milê wan nake ev destpêka wê heger bo çê bû wê bê mînak ji bo hemû tevahiya xaka Sûrî jî û hem jî wê bê destpêka Sûriyeke nû Sûriyeke nenavendî bo nenavendîka bêhtir bêhtir yeka siyasî bê ne îdarî weke ku carê tê behs niyan jî niha ku dixwazin bidine xuyakirin navendîke ku siyasî bê îde ku biryara siyasî jî yan jî karibin xweseriya xwe yanî xweser bin di milê siyasî de karibin Sûrî pevra ava bikin hem çil Bakur Rojhilatê Sûrî bê çil Peravê bê çil Swêda bê Başûr bê nîvê Sûrî bê ez dibêm ev gava hanê wê gaveke gelkî pêş bê li gor Em zanin yanî niha garatoran hene ew ew jî ew Yani niha yek jî mesele ew eva garantora berê wekî hûn jî dizanin Tom Barak tevlî civînê dibû yan jî fermandarê CENTCOMê tevlî dibû nerî dawî Brett Cooper tevlî dibû. Niha vê carê ji fermandarên operasyona Ezm Selb a li dijî DAIŞê Kevin Lambert beşdarî civînê bûye. Têkildarî vê mirov dikare çi bibêje gelo? Rastî ev jî yanî me dît yanî hinek ev tomberak wê dî jê xuta li gor tevlî civîn hatibûn lê ema daxuyaniyê got dan yan jî nerînê got dan nerînê va jî vê peymana hebû va jî got ev sîstema meşî ema îro evê yanî ê weke te got ê ezm selb ê dijî DAIŞê yanî em zanin ha yanî şerê dijî DAIŞê gura DAIŞ xeterînekê çê dike hem Sûrî hem li Iraqê îro Amerîka gelkî jê re muhim e ku ku hêzeke dijî terorê hebe ku ku ne girêdayî wê bê îro bê cihê behweriyê em ev garantorên ha ku hazir bê dibe civînê ha da bêm cihê behweriyê heker go gavên hatin avêtin yan peymanên yan lihevhatinin çêbûn ez dibêm Wê ne wek berê bin bes wê ser bi ser qaxazê bê em deva tenê bi devkî bin em ez bêm di warê pratîk de ev peymana henêkê wê herê serî wek me got jî gaveke ku em pir tiştê mezin qezenc bibin li û Sûriya ke nû bê bikeve ser riya nû de karibê bibê bersiv ji hemû daxwaz û hêviyên gelê Sûrî hemûkî bi taybet ê Bakur Rojhilatê Sûrî û hemû dera jî. Niha gelek agahî li ser medyayê dîjîtal ya jiyanek weşanê din de digerin. Yani gelek tişt tê gotin têkildarî naveroka civînê, encamên civînê. Di warê resmî de tiştê hatî gotin ew li benda daxuyaniyên fermî bisekinin. Ji ser navê rayedarên Qesedê dîsa Ferhat Şamî jî ev îfade kir. Hûn çi dibînin gelo çi encam ji vê civînê derketine? Belê, bi rastî wek te kerem kir jî weke Ferhad Şamî jî got, yanî encamê nake gereka bi weke civîneke. Ragihandinê li pêşa elam wanakê bê bêne şandin lê ema li gor em em zanin yanî heta niha jî pirsgirêkek hebû li pêşa pêkanîna peymana dihê adarê bi taybet ev beşê ya ku entegrasyonê ye wek me got ev beşê henekê destpêka vekirina yan jî li hevhatina hemû beşên din e her heft xalên êgo di nav wê de hatine gora peymana dihê adarê em dibêjim heger ekîde jî yanî xuda levhekirinek çê bibê xuda niha li hev rûştine û garantorek jî heye garantorek jî cihê ewlê ye û ne cihê gotinê xwe wilo dibêjê heger hebe îro wê li vê peymanê bibine serî entegrasyon here serî li gor hêvî û daxwaz weke me got ku hatine gor wa tê xwestin ez dibêjim wê wê gavine gelekî mezin di hêla di hemû hêla de bên avêtin. Bi hev re nehatin ragihandin. Di vî warî de hûn tişkî dibînin gelo? Yanî niha hevbeş wekî daxuyaniyek nehat dayîn. Ji vir mirov dikare bigihêje tu encamekê yanî her alî wê ji milê xwe ve daxuyaniyekê bide û nê bi çi awayî binirxînin encamê ku wekî daxuyanî bêne dayîn? Rastî yanî ê wek li gorî ê me yanî ragihandina Bakur Rojhilatê Sûrî ê Qesedê û ragihandina Rêveberiya Xweser em em zelal in tê de hemû tiştê xwe têne gotin em dibêjin em bo Sûriyeke serbixwe Sûriyeke nenavendî federalî yanî bê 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 teror Sûriyeke aram û ewle û demokrasî û civakeke demokratîk tê ava bê ji milê aliyê Rêveberiya Xweser û hem jî hêzên leşkeriyê Qesedê wan nake û hem Meclisa Dûrstûra Demokratîk zelal em dibêjin li gor vê nake em gavê xwe tavêjin ragihandinekî zelal em çê dikin li gor wê nake ema lê ema beşê dî jî ez dibînim daimen tim jî di gomana de ne tim jî ew ebwaqên wa yan jî kesin wan e tim jî ser ragihandina derdikevin axaftina kînê xîtab li kerahya û dijayetiyê din heta hêzên Qesedê yan jî Rêveberiya Xweser wê qebûl nakin yan jî wê nabînin beşek ji Sûriyê dixwazin ku fitneyê û tevheviyê bixine nav civaka Sûrî hemû ez dibêjim gereke îro xuta ku xalên ser wê wê levkirin gereke îda ragihandina Şamê heger qaşo dibêjin xwe dibînin xwediyê vê welatî dixwazin Sûriyeke aram û bi ewle ava bikin gereke ew jî di milê ragihandinê de erkê xwe rabin wê jî ragihandina xwe li gor çîgê wan kesê xwe ew ê ku dijî wê ne yan jî kesên derve yan jî hindir xaftina kînê jî yan xîtab kerahiye û fitneyê dixwazin bixine nav civaka Sûrî de gereke rawestin ez dibêjim Li gor derfetê gereka heta belkî muhtemerekî kongreka ya ya ragihandinê ya her du beşa çê bibê bi amadebûna şandeyê Amerîkî ku ê dekaribin ji ragihandinê re xalên ku gihane li hev kirine serê ji bo îda karibin jê pê ve ev gavên din be ku em zanin ha yanî weke destpêka hîna ne ya taliye teban ev tiştê wilo ne ne di hevdîtinekê yan duwa de yan peymanekê duwa têne Dêne pêkanîn ez bi rastî divê demek dirêjêr divê gerek şert û mercên wê divên gerek şingavên li pêş hene gor wênakê gereka çê bibin ya bingehîn ew e ku destûra Sûrî elana destûrî ku hatibû hatibû ragihandin ji milekî tenê ve gereka ew na bê Baş e ez ê wê jî bi taybet wek xalekê bipirsim. Di vê hevdîtinê de gelek hevdîtin çêbû yê ku esasî dest lê werdida dewleta Tirk bû. Li ser vê maseya îro kom bûye, hûn dewleta Tirk di ku derê de dibînin gelo di vê derê de çi roleke dewleta Tirk çêbû? Bi rastî ji wexta dehê Adarê heta weke niha jî ê astengî û ê êgo kelem jî dixistine pêşiya ku ev xalên peymanê peymanê bêne pêkanîn û pêş kevin û hikûmeta demkî ya Şamê nêzî hêzê Sûriya Demokratîk nêzî peymanê xalên peymanê bê ez dibêjim Hikûmeta Tirk bû û nandozên wê mirtezeqa û kesên ku dixwazin naxwazin aramî ewlehî bikeve Sûriyê, dixwazin Sûrî parçe bê, dixwazin tehde li Sûrî bikin, bêhtir bêhtir Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew nemûneya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya ku hemû pêkhat û ol û mezheban xwe nav xwe de hemêz dike, demokrasiyê bi rengekî rast meşênê, nedixwestin ev nimûne hinekê li tevahiya Sûriyê bela bibe, be ku naxwazin Sûrî bibe cihê ewlehî û aramiyê, dixwazin Sûrî tim jî fitne tê de bê, kuştin tê de bê, qirkirin, jenosayid tê de çêbin, her mezhebekî dijî mezheba dî re bê, olek dijî ola dî bê yan jî erqek dijî erqa dî bê, dixwestin bêhtir rayedarê Tirk û hêza Tirk hem jî bi bi îlamiyê xwe bi. îlamiyê xwe û bi heta bi kesê we xwe yê diyar wek wezîrê xariciyê yan wezîrê dîfaa yan hemû jî gef û gefa dixwin li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê ser hêzên Qesedê gefa dixwin ew tedaxulê di karûbarê Sûriyê de dikin. Hebû gelo cihê wan yanî wer kî derê xwend ew îro di vê hevdîtinê de rolek dewleta Tirk dît gelo? Ya rastî jî em bînin vê hevdîtina ha de em bên belkî rola dewleta Tirk îro çewisiya hatiye tefandin. Heger rola Tirk tê de hebe ez bê belkî heta hevdîtin jî weke adetî nehatiba dîtin. Îro rola rola Tirk ez nabînim tê asar yanî Tirka tê de hene ez bêm ew jî niha çavdêrin menin ka wê ew peyman bigihê kuja demê kuja astê ji bo ew nake li gor wê nake jî ez dibêjim heta niha peyman got heta xalê wê ne yan jî hevkirinek çêbê ez dibêjim dîsa rayedayana Tirk dewleta Tirk dîsa wê destê wê di gelek tevheviya de hebê wê bixwazê fitneya çêkê wê êrîş nabikê ser deverên deverên sivîl wê xwazê dixwazê got metirsînê bixê nav nav dilê milet de heta niha jî wilo li gor wana îşahat û bela derdikevin dibêjin dibê Tirka xwe hazir kirine ji bo xatirê nizan êrîşa bikin va leşgerê xwe hazir kirine ev hemû jî dixwazê va propaganda çê bike ku va eno ez ê karibim yanî mudaxile bikim li destwerdanê bikim li va dira lê em ez dibînim ev ne hemû va jî rastî ye ji ber ku îro dewleta Tirk ne tenê îro civakeke navnetewî heye îro meclis emin heye îro ê laibê êgo êgo ser vê sahanêkê hene rola xwe hatine lîzandin îro rola ke rast têne meşandin xalên giringî rast têne têne tê gotin gorî daxuyaniya nîqaş nîqaşên hatine kirin bi taybet vê şandeya jî xuya dike li ser entegrasyona leşkerî ye. Ev ê karibin di çi astê de ji pirsgirêkên Sûrî re bibe çareserî yan jî wê karibe ji pirsgirêkên Sûrî tenê nîqaşên ser entegrasyona leşkerî bibin çareserî? Bi rastî wek me got ne tenê têrî nake li ber ku ev wek me got yanî entegrasyona leşkerî yan jî niha wek em zanin niha pirsgirêka ku Sûriyê de çêbû hemû ser milê leşkerî de ye. Ew êrişên ser beravê ew Swêda ê vayê ê komkujiyê ku çêdibin ev niha ev zêdegaviyên ku çêdibin hemû jî dibin bo hêza leşkerî ne bi riya çekan re ye. Ne riya aştiyê ne ne diyalogek siyasî ye yanî jî dixwazin bi rengekî sivîl yan bi rengekî siyasî hel bikin riya riya leşkeriyê dixwazin hel. Ez dibêjim heger ev xala henêkê ev ya ya yekemîn ya herî girîng e meşiya û entegrasyon hate meşandin ez dibêm hêz hêza Qesedê dema ku bikeve nav artêşa Sûrî de û bê pênasîkirin wek rewatiya ku xwe bistêne şerîyeke xwe bistênê di Sûrî de û di hemû dera de berê jî xwe dijî terorê û berê rewatiya xwe standî em ku rewatî ke ser milê Sûrî de bistên ez dibêjim hemû gelê Sûrî bi hemû pêkhatê xwe wê îde bi hewer bin bi û hêzek heye ew hêza hinekê ê Qesedê ye hêz hêza karibê îro sibe parastina wa bike wanakê ji ji ve metirsîniya wa xilas bike ev komkujiyê goçê dibin ew zegedagaviyê goçê dibin wan nehatine rawestandin ew rojekê em em dibînin heta destpêka salê de jî gelek kuştin û revandin û naçî û zêdegavî çêbûne dibê xalek ji xalê ku aramî ewlehî bikevê nav dilê miletê Sûrî de ku bibê gava yekemîn ku karibin guhertinekê bixine Sûrî de em zanin yanî gava herî giring ana ya xerî entegrasyonê gava ku elena destûrî bê bê tedîlkirin destûra Sûrî xwe bê tedîlkirin bê destûreke demokratî nenavendî ku heq û mafê hemû pêkhata soger bike yanî bila yanî gereka pevçûnên ser ser bingehan olî çênebin, pevçûn ser meselên irqî çênebin, gereka îde Sûrî bikeve guftûgoyekê de, diyalogeka siyasî de ku riya hîwar û siyasetê de pirsgirêkên ku Sûrî de hemû bêne çareserkirin. Ema xala ji xalê peymana dihê Adarê ew e ku ku şer li hemû xaka Sûrî ser xaka Sûrî bê rawestandin, divê şer nemînê ji bo em karibin îde merhela dû merhela karê siyasî û pêkanîna destûrê û û avakirina Sûriyeke nû bikeve dorê de. Baş. Doktor Luqman Abdullah berpirsê peywendiyên Navenda Rojavayê Lêkolînên Stratejîk em spasiya we dikin û tevlî bi tena me bûn û bersiv dan pirsê me.